Hemû temaşevana vê mebestê jî firseta îro silavekî ji bo hêzên me yê Qesede û beramberî hemû şehîdan bejna xwe tewênin. Bi taybet jî îro şehadeta fermandarekî giştî Xebat Dêrik bû. Bi rastî ji bo yek proje ku danûstandin bi rejîmê re werê kirin, ji xwe projeyekî hazir ku ev heşt sal em tê de dişixulin, bi taybet jî 2014 ve ku ev rêveberiya xweser hatiye damezrandin, tê de mafê gelê Kurd di serî de wekî dî mafê gelê Suryan, Ermen, Kildan, Aşûr, heman wextî jî mafê gelê Ereb, bi taybetî jî bi giştî projeyekî ji bo Bakurê Sûrî bi giştî hatiye çêkirin, projeyekî hazir heye. Ji bo vê yekê tim û dayîm me berî niha jî îro jî me gotiye em amade ne bi hemû hêzên siyasî ê Bakur Rojhilatî Sûrî heta ê herî dawî daxuyaniya yan jî mubadereya însiyatîfa ku birêz Mezlûm Ebdê daxuya kirin û bangewaziyek li hemû rêxistina kir, di serî de ê ku jê re amade bû em bûn, niha jî em amade ne ji bo wê yekê. Tim û dayîm em vê jî dibêjin yanî çareseriyekî heger hebe gerek çareseriyekî giştî çêbibe. Em tev partiyên siyasî ê Bakurê Sûrî xwedî yek helwest bin. Di vê rewşa ku îro em tê de derbas dibin ji ber ku rewşeke qirkirina gelê Kurd tê de tê nîqaşkirin, proje ji bo wê têne çêkirin. Heman wextî heger Projeyeke we kek kek Abdulkerîm. Geriya wê çêbê wek Projeyeke hûn mesela hûn çima projeyeke em hemû lê bibine xwedî. Tu zanî kek Abdulkerîm yanî siyaset îstîfadekirin ji hinek firsetan e. Belê. Firset ne bi dest te dikevin tu gereke di cih de di deqê de di dema wê de jî îstîfade bikî. Eger siba riya Şamê hate vekirin, hûn çima ji niha ve amadekariya projeyeke yekgirtî nakin di nava yanî hemû aliyên kurdî yên siyasî li ser mutefiq bin? Yanî ti pirsgirêkê me di wî alî de nînin. Tenê dixwazim vê bêjim, ino ji bo gelê me tevayî û hemû rêxistinên siyasî heger projeyekî Baştirîn ji rêveberiya xweser ji rojeyekî ku ji hemû aliya ve were qebûlkirin hazir li cem hinek rêxistinên siyasî hebin, kerem bikin em li ser maseyê nîqaş bikin, ji bo xatirê em jî gavekî di wî alî de bavêjin, em bi hevdû re îdî herin wê projeya nû em nîqaş bikin. Lê heger ti projeyekî ku di destê yek rêxistinekî siyasî de nebê, Lê projeyekî hazir heye ez vê dibêjim. Projeya we ji bo Şamê heye kek Ebdkerîm? Projeyeke we projeyeke we ya hazir heye? Rêveberiya Xweser ku hûn hûn pirsa Kurd bi hikûmeta Sûriyê re gotûbêj bikin? Rêveberiya Xweser pirsa Kurd tenê tê de nîne. Pirsa ku hey pirsa gelên herêmê bi tevayî Kurd jî tê de. Ereb jî tê de, Aşûr û Siryan û Kildan û Ermen jî tê de, Mesîhî, Misilman û Êzîdî jî tê de. Projeyekî ji bo giştî heye di vî alî de. Di hundirê vê projeyê de Kurd jî êdî mafê xwe bi dest dixin, bi dan û standê ku bi rîcê mêre werine kirin. Baş, ez ê niha biçim cem Muhsin Tahir. Projeyekî me yê ku hazir em bi hev re biçin parastina vê projeyê bikin. Heger projeyekî dî hebe, Em dîsa hazir in em pê nîqaş bikin. Em her kes kê ku li odeyekê rûniştî bê, her kes kê li kuncikekê rûniştî bê, ê wê çi proje êdî werine xuya kirin. Di vir de ti projeyê dî em nabînin heta em ser wê nanîqaş bikin.